Drake? Ji rîtm û gotinan heta dengan, straneke ku ji hêla çalakvanekî TikTokê Ghostwriter 977 ve hatî belavkirin, mîna yên stêrkên mezin Drake û The Weeknd deng veda. Strana ku bi zîrekiya pîşeyî hatiye çêkirin bala hezkiriyan kişand, lê di pîşesaziya muzîkê de hin kes dilgiran in û pispor dibêjin ew ne karekî dijwar e. Gava kompîterek cureyekî ji qalibên ku bi giştî di deng de têne têgihîştin hebe, gelek pêwîstî bi daneyên The Weeknd nîne ji bo çêkirina dengên wekî wî. Koma muzîkê ya navnetewî ku nûnertiya her du dengbêjan dike, di daxuyaniyekê de bal kişand ser pêwîstiya parastina muzîka dengbêjan. The toothpaste is not going back. Macûna didanan venagere lûleyê, divê tu fêr bî çawa pê re bijî. Fêbrink dibêje divê pîşesaziya muzîkê biryarê bide ka çawa şer bike an zîrekiya pîşeyî bi kar bîne. Do they decide that it's Gelo ew ê biryarê bidin ka riya baştir ya çêkirina pereyan ew ê stranên zîrekiya pîşeyî ne ku zêde tevlîbûna mirovan tê de nîne. Muzîkvan Grimes dest bi softwarekê kir ku dihêle kesên din bi dengê wê muzîkê biafirînin û nîvê qezencan bidin wê. Raporta Dîna Mitchell, Salih Demîcer, Dengê Amerîka.